Gelî bira silavê Xwedê li ser we bin. Xwedê Teala rojiya we qebûl kê. Kî dixwazê ku dilê xêrî xwe bidizê? Kî divê ku nêçîriya dilê xoşewîstê xwe bike? Tiştek bihêztir nîne van tişta pêk bêne weke beşaşet û weke xendê. Û ji ber tesîra wayî bihêz Pêxember eleyhî selat weselam ew xistine di qonaxa xêr û sedeqate de. Dema ku Pêxember eleyhî selat weselam dibêje beşaşeta te di rûyê birayê te de sedeqe ye. Û madam sedeqe ye em di heyva Remezanê de divê em pir bikin û em zêde bikin. Ji ber ku heyva dan û merdiyê ye. Gelî bira ê ku dixwazê ku dîwarên pirsgirêka di navbêna xwe û xeyrî xwe de hilênê, jê nayê xwestin illeh ku xendekê û beşaşetekê li ser lêvê xwe biçênê. Berhemên Beşaşet û xemdê ku mitmane û emanê li cem xêrî te çêdike. Ji bo wilo gelî bira ê me lazim e em berdewam beşûş û xemde li ser lêvê me hebê. Gelî bira însanê ku di Remezanê de beşûş e xwe amade dike ku di hemû demê xwe de beşûş û û pêken bê û rûken bê. Ji ber însan xwe amade dike ku di haletê xwe yê qurs û zehmet de jî her beşûş bê û her rû kin bê.